Silêman Hecî Şingalî endamê Mekteb Siyasî yê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya. Te dî berî 2014 de ji 2003 de bêja hikûmeta a Sedam Hisên şikest û Iraq hate dagirkerkirin. Ti partît Êzidiya sererast me dîbê ji Êzidîtayê re kar bikin nîne. Bi navê Êzidîtayê gelek partiya kar kirin û çûne parleman jî. Ê dike çûne parleman jî xwe dengê xwe û dengê Êzidiya firotina alînî dî. Rast û rast siyasetek me nedîtiye, siyasetek heta niha ji Êzidiya re bişuxulê. Li 2014 Ferman hat gelek ciwamêra tiştê xwe yê biha û ruhê xwe jî dan û şehîd jî gelek dan. Li ser esasê xwîna şehîda ev Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya hate avakirin. Ez dibêjim ev kongreyê me yê sisiye li bîstî meha 12 wê ye damezirandin. Ev di dewra em şarekî întixaba jî bûyne. Di dewra em şarekî întixaba jî bûyne. Mu'temerê me li ser esasê demokratî ma li gunda geriyayne û me civîn çêkiriye û li nêv Êzîdiya em geriyayne pêşniyarê di gelê xwe me girtîne. Çawa ev kongir bêya Lidarxistin û guherîn wê çêbin û berpirs û rêveberî girtê bêne guherandin li ser esasekî demokratî û li ser gelê me dengê xwe bide kê ew ê bine endamên mekteb siyasî û ew ê bine rêveberiya vê partiyê. Ez bêjim Kar û xebatê me yê kifşa kar û xebatê ke vê partiyê kirî ji Êzidîtayê re û ser navê Êzidîtayê û siyaseta a PADÊ li ser siyaseta gelê Êzidî û Li ser siyaseta heka em ji gelê xwe re bikin. Dîsa em li ser wî wê siyasetê ev partî wê meşandin. Bes li hemû partiya de kongir heyne û partiyê demokratî ser esasekî demokratî wextê kongir hate çêkirin. Ji ba gelê me û endamên me ve endamên mekteb siyasî wê ên hilbijartin û rêveberiya a vê padê li ser pêşniyarê gel wê ên hilbijartin. Berî niha jî ma sond xwariye ji gelê xwe re em ji Êzîtayê re bişuxulin û dîsa ew endamê take têne hilbijartin dîsa wê êna wê sond xwin ji Êzîdiya ji Êzîdiya re û ji gelê me re em serf ji vî gelî re bişuxulin û heka Heta dilopeke xwînê laşê me heye û heta siyaseta vê vê hizbê heye Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya wê li ser asasekî demokratî, li ser asasekî Êzidîtayê wê ji vî gelî re kar ke û çi cihî û mihafilî dewlet dewletî hebinê û navnetewî hebin em ê çine hemûa û tiştê ji me bê em ê ji gelê xwe re texsîr nakin. Navendên me miqerrê me yê reîsî ji xwe li Şingal e. Lijneka me, newçeka me li Til Ezêr heye û newçeka me Serdeştê heye, newçeka me li Xanesorê heye û newçeka me li Sinûnê heye a vê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya, newçeka me li Digurê heye û newçeka me li Dohla heye û newçeka me li Borik heye. Ez bêjim heft miqerid me li nav gelê dibelane. Endamên me jî wisa min nêv gelê xwe digerîn. Gelê me bixwaze bê çi telbê bika em bersifa gelê xwe jî didin û em ji xwe belediyê me jî li Li nêv van micem'ê di me de tiştê ji me bê ez bêjim heta niha sedê kîlometera me rê weka derfet û îmkana ji destê belediyê di me bê şara çêkirîne cihê rê neçinê tê birînê tê. Û kahreba berî niha kahreba na baş jî bû. Kehreb nebû û endamê ev gelê me yê nû vedigerî harîkariya wan jî tê kirin. Ez bêjim bi deha bi nêzîka 20 muwelidên me jî li van gunda dişixulê. Binê ticarî çend bir nîvê qîmet berî niha Ji gelê xwe me dibêr. Ez bêjim bi hezara berî niha wextê gaz neyî wextê ezma gazê û tişta wan bi hezara bermîlê di gazê jî bê ferq û cidayî û bê aliyekî kîş filan aliye kîş filan aliye gaz hatiye wezaandin mewad ar çi mala belengaz bê alîkariya wan hatiye kirin. Ez bêjim me li kêşa gelê xwe texsîr nekiriye. Tiştê me yî pêş bi çav e. Belediyê me jî heta niha tirimpêlên me yê di belediyê û paqijkirinê li nêv gelê me karê dikin û tiştê me kirî ji gelê me re yî pêş çav e. Bi xwedê çi miletî siyaseteke wî nebê, çi miletî li dû siyaseteke şaş çû, çi miletî bê siyaset bê xelkê siyasetê li ser ke. Xelkê mafê wan xwe û ji xwe re be weka ka berî niha çawa van partiyê di vê derê dengê Êzîdiya dibirin û heta niha jî maalesef Êzîdiyê di me hîç li xwe ve nehatîne hî dengê xwe dina a partînî heka mafê wan bixwinin ser navê wan Çina van mihafilê dewlî û çina UN û çina deraw û û li ser ser cînosaytê Êzîdiya û ev fermana ke bi serê Êzîdiya hatî fermanê berî niha jî bi serê Êzîdiya hatîne fermana a heftî û sisiya bi serê Êzîdiya hatî li ser xwîna Êzîdiya ew partî dengê Êzîdiya dibin û li ser xwîna Êzîdiya û mafê Êzîdiya dixwin û mihafilê dewlî digerîn ser mafê Êzîdiya dixwin. Em hêvîdar in çi kesî ke li ser navê Êzîdiya û bi dengê gelê Êzîdî çûye parleman serf ji Êzîdayê re bişixulê û texsîr neke ji Êzîdayê re. Bes me'lesef heta niha ê heke çûyîne parleman me nedîtiye me parêzeka wan a baş nedîtiye ka ji Êzîdayê re bişixulin. Heçê çû gihişte wê derê li ser mesalihê şexsî û mesalihê hizbî dişixulin û qediya Êzîdiya ji bîra dikin û ji berîka xwe re dişixulin û ji hizba xwe re dişixulin û dibina aliyê hizbê dî dibina li bin bandora hizbinê dî di mezin de dişixulin ne bi Ne bi navê Êzîdiya û ji dilê ji Êzîdiya re karê dikin. Xwedê me destpêkê jî got em di sondxwer in ji miletê xwe re kar bikin û em hêvî dikin heçiyeke hat kete rêveberiya vê partiyê bi ruh û can ji miletê xwe re kar bike û em ji miletê xwe re soz didin heke em Li mekteb siyasî de bin û hekam endamekî î PADÊ î herî î Partiya Partiya Azadî û Demokratiya Êzîdiya em endamek jî bin em ji gelê xwe re texsîr nekin û em ji gelê xwe re bişixulin û mit sondxwerin heta mit sax in em gelê xwe bi tiştekî nedin.